Gelî temaşevana bila destûra we bê. Ez ê deqekê bi telefonê ez ê xeber dim telefoneka mîne. Belê. Belê yadê. Yadê destûra te hebe ez ê we azad dikim. Hûn min guhdarî dikin? Belê çê dibê. Tamam yadê. De naxwe Xwedê rehetî bidê. De baş e oğlum ser çawa. Gelî temaşevana li qusûrê nemêzêrin. Diya min li min gera mecbûr bû divê ku ez bersiva wê min dabana. Hineke dî bana min nika çê karîbû bersiv nedim lê ya dê û bav em mecbûr in bersivê bidin. Ez ê li ser vê ez ê hedîsekê jî ez ê bêjim ji bo ku hûn meseleyê baş fehm bikin. Her çiqa ez ê li vê dirê bi we'za ve jî ez jî mijûl im. Ez li vê dirê ayeta jî dibêjim, ez we'z û nesîheta jî dikim. Wexta ku êdî bavê min hov yan diya min hov bakin min hov, divê ku em herin cewaba wa bidin, ka hela çi dixwazin, bersiva wa bidin. Piştre êdî werin îşê xwe berdewam bikin. Wexta ku êdî tiştekî guneh ji min hore bêjin, em îtaat û teslîmiyetê di vir de ji dê û bav re jî bê û ji kî re jî bê û serok û mezinê dinyayê re jî bê, em îtaatê nakin. Mesela sê zaroka ku hê di dergûşê de xeber dana. Pêxember aleyhissalatu vesselam mesela wa ji me re dibêje, dibê kesî di dergûşê de, di pêçekê de xeber nedaye ji xeynî sê zaroka pê ve. Yek jê Îsayê kurê Meryem. Ew hê dergûşê de xeber dabû. Ew jî mucîzeke Xwe Teala wilo kir ku yek rojî Îsayê kurê Meryemê xeber da. Ya di dua hevalê Cureyc. Hevalê Cureyc yanî zarokekî ku bû hevaltî bû hevalê Cureyc. Evê jî dergûşê de xeber da. Mesela vî zarokî çi bû? Ev Cureyc di nav va qewmê beriya me de yekî abid bû. Di nav Benû Îsraîliya de îbadet zaf yanî însanekî abid bû îbadet dikir. Îbadet dikir wilo kolike xwe, qulûbeke xwe bi çîta, bi darika, bi zila, zilik û milika, bi qirşik û mirşika qulûbeke xwe, holike xwe, ezêlkeke xwe çêkiribû û ji xwe re di binê wê de îbadet dikir. Rojekê diya wî tê di bakê. Cureyc jî di kolika xwe de ser mêjê de ya. Dibe ya Cureyc, di bakê Cureyc. Cureyc ji alîkî ve dibê nizanim bê ya Rabbî. Ji alîkî ve diya min di bakê min û ji alîkî ve ez ê ser mêjê de ma. Ez ê bi îbadet ve mijûl im. Ez çi bikim? Welhasil dev ji diya xwe diberde yanî guh lê nake, naçê derve û li mêja xwe dewam dike. Dê wê rojê divegerê, diçê. Roja diduwa dîse diya wî di bakê de tê li derve dibê wa Cureyc, di bakê kurê xwe Cureyc, Cureyc. Dîse Cureycî bi limêjê ve bi îbadet ve mijûl e. Dîse guh li diya xwe nake û limêja xwe dewam dike. Roja sisiya dîsa diya Cureyc tê di bakê de dibê Cureyc, Cureyc, di bakê kurê xwe dîsa kur dibê ya Rabbî ji alîkî ve diya min ji alîkî ve li mêj ka çi bikim. Welhasil mêja xwe dîsa berdewam dike û guh li diya xwe nake. Ev sê neql in, sê car in ku dê tê û destevala diçe. Kur naçê bersivê nade. Dê jî aciz dibe nifira lê dike. Dibê pa Rabbî tu bikevê bela va pîrekê xirab de. Û ev Cureyc jî yekî wilo zêde qenc bû xelkê behsa wî dikir. Behsa wî û îbadetê wî û salihbûn û qencbûna wî dikirin. Pîrekeka ku bi zinayê ve meşhûr, bi zinayê ve eleqedar, pîreke xirab jî li wê derdorê hebû, ji milet re got ku ha niha sikarim wî Cureycî ji rê derxim. Wan ez karim bela yanî wî ji rê bixerifênim, xira bikim, ji wî rê derbixim. Got hûn hûn qasî behsa wî dikin, got ez niha karim wî bixapênim, wî ji rê derxim. Bê vê pîrekê çiqa çû bi dora Cureyc ket, got Cureyc ji rê derxê wî xira bike, Cureyc guh lê nekir. Cureyc guh lê nekir. Vê pîrekê taliya talî Çû bi şivanekî, li wê derdorê li wa de şivanek hebû gavaneke şivanek pê re zina kir û jê bi hemle bû zarokek çêbû. Ji milet re got ku ha ev zaroka min. Got ji wî Cureycê got win behsa wî dikin, win dibe yekî zaf salih e û qenc e û teqwadar e filan got ha ev zarok ji wî çêbûye. Got ev zarok ji wî ye. Bêbextî lê kir. Dibê dî milet hatin, lê xistin û xanîkê wî, kolka wî, ezêlka wî bi serê wî de xira kirin û danînê de û wî derxistin û wî xirxirandin. Heyra got çi bela we ye, çima hûn wilo tên ne serê min û çima hal min dikin? Ya got te çiwa bi vê pîreka here got te zina kiriya. Got ha bi zaroka he jî ji te çêbûwa. Heyra tiştekî wilo min nekiriye, tiştekî wilo li dora min nîna. Got belê. Ê got de ka naxwe wî zarokî bênin. Ka ew zarokê got hûn dibêjin ji te ye got ka wî zarokî bênin. Zarok hê nû çêbûwe di pêçekê de ye, di dergûşê de ye. Zarok anîn Cureyc destê xwe lê da got ka bêje bavê te kî ye? Got ma bavê te kî ye? Bi izn û destûra Rebbê alemê ev zarok bi ziman bû xeber da got bavê min filan kes e, filan şivanê heye. Xwedê Teala ev zarok wilo da ştexilandin, Xwedê Teala ev zarok da xeberdan û derxiste paqijiyê wî paqij kir. Belê. Ava li vê dirê diya wî nifir lê kir. Nifira diya wî qulibî. Lê belê ji ber ku wî paqij bû, temîz bû, tu guneh nekiribûn. Îdî Xwe Teala ev zarok jê re da xeberdan ku îdî ew bêbextî ser rabe û paqij bibe û paqijiya wî îlan bibe. Milet fêm kir ku tiştekî wî nîna, dîsa got ka me ji te re îdî vê carê kolka te, xanîkê te, qulubeka te em ê ji zêr û zîv çêkin. Got na, got weke berê dîsa ji qirşika çêkin, ji darika çêkin û min zêr û zîv nabe. Ava li vê derê yanî diya wî di bakiyê de û cewab neda, Xwedê Teala çi kir? Nifira diya wî lê quliband. Got, Xwedê bikim tu bikevê bela wa pîreka de. Ava hey kete bela wê pîrekê de. Lê êdî ji bo ku tu guneh nekiribû jî bi wê pîrekê re xirabî nekiribû, Xwedê Teala wê paqij kir. Ha, Xwedê Teala wî derxiste paqijî. Ha êdî gelî temaşevana ev hedîs li ser çi ye? Yanî heqê dêwbava. Heqê dêwbava zehf a. Xwedê Teala piştî îbadetê xwe re Xwe Teala piştî got bê ji min re taat û îbadet bikin bê ji dê û bavê xwe re qenc bin û baş bin. Êdî ji ber wê yekê gelê temaşevanan ez jî mecbûr mam ku ez bersiva diya xwe ez bidim. Hema wilo bi yek kelîmeyekê jî vebê. Gelê temaşevanan bila xêra we bê vê weşana zindî bi hevalê xwe re parve bikin, ji hevalê xwe re bişênin. Bila xêra we bê. Xwedê ji we razî bê.